Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava tîmek geştî ya gogê amade dike ji hemû lîstekvanên gogê li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê. Lewra komîtek nirxandina lîstekvana ji beşê werzeşî hatiye bajarê Hesekê ji bo hêjmarek ji lîstekvana nîşan bike ji bo vê tîma geştî. Li gorî axaftina birêz Dijwar Tewfîq endamê Mekteba Sekreterya û berpirsyarê beşê werzeşî. Em armanca me ew e ku em muntexebkî ji Yekîtiyê ava bikin seranserî Yekîtiya me ji Dêrikê heta Serêkaniyê û bajarê Hesiça îro em hatine vê dekê komîta amadekar ji bo muntexeb van laebînê yê jêhatî yê bi serketî wan hazir bike wan amade bike ji bo hazir bin dema ku Yekîtiya me Beşdarî di bitolatê ê duwelî bike li Herêma Kurdistanê û li Tirkiyê ku ev tîma hanê hazir be. Birêz Saed Tixûbî endamê Komîta Nîşandariya Lîstekvana axivî li ser şêweya nîşandariya lîstekvanan. Yanî em xuya ne li çi kesekî leîban nire berê ev karê wan e dîtine lîstine. Mistewa leîb diqeyimîn û dû re em sê hebin çar hebin em raya hevdu distînin kîjanê baş be em wî raşin xwe re. Di em bi xwe wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwana di ji destpêka karê xwe de me di yanî îhtîmamek xas me da di beşê werzeşê û ji destpêkê di tîma me nî keçan jî hebû ya futbolê û ya xorta jî hebû. Bi rastî em ez yanî em dibînim gelekî xortê me pêşketî bûne di di lîskê de ya rizvanê me gelekî jêhatî û jîr bûne. Hêjaye gotinê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava balkêşiyek mezin dide beşê werzeşî. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.